Sererayî çendîn bingehên serbazî yên Supayê Tirkiya li sinorê qeza Amêdiyê hene, lê bingehên serbazî li nahiya Kanîmasê bi mezintirîn û metirsîtirîn bingeh dihêne diyarkirin, ji ber ku ev bingehe çendîn caran bordûmana xaka Kurdistanê dikin û cimûcolên berdewam dikin û herdem bûyne metirsî li ser akinciyên deverê. Dihê diyarkirin eger sinorek bo zêdegaviyên Supayê Tirkiya nehê dîtin dê zerarên mezintir peyda kin. Hebûna artêşa Tirkiya li derdorê li devera Amêdiyê bi taybet berwarî Balan bi rastî jî cihê metirsî ye ji ber ku ev baregayên artêşa Tirkiya li berwariya Balan meztirîn baregayên eskerî ne û yên metirsîdar in. Her heman barega de qesfa menteqê tête kirin bordûmana bi topan de. Em daxwazê ji hikûmeta merkezî dikin rêkeçareyekê bo Van baregayên Tirkiya û mîta Tirkiya bidozî ji ber ku hereşeyeka netewî ye li ser me bi rastî jî ki menteqa me hemî menteqa Amediyê bişên bêjîn pitir 70 sedê bûye menteqeka eskerî. Hebûna baregayên serbaziyên welatê Tirkiya li nav axa Herêmê Kurdistanê de bi giştî bêrêziye beramber axa Kurdistanê. Bi taybet wekû te cenabet amaje pê kirî navçeya Berwariya ji ber ku Ev navçe navçeyeka sinorî ye. Welatê Tirkiye her dem ev bi xwe bi derfetek dîtiye. Bi hê bihaneyê cuda cuda hatiye û bara gel wê derê danayîn ev çe ev ev devere dagîr kiriye û rojane bi rêka van baregayên serbazî deverên kurdî dihêne topbarankirin. Bi hêcetên cuda cuda bax û bistanên xelkî dihêne wêrankirin. Ziyaneka madî ya mezin xelkî dikevî. Dîsan çendîn cara kuştin jî li vê çendê çêbûye. Xelk hatiye şehîdkirin. Nabî Tirkiye berdewam bî li ser vê çendê û ev bêrêziyê bête kirin. Lê mixabinî ve me wekû Kurd çi siyaset çi hesta netewî li def nemaye. Qiyada me qiyadeka serkeftî nebûye. Neşiya zanît her bosteke axa welatê me pîroziyeke bû me. Dihê diyarkirin ku divêt hikûmeta Herêma Kurdistanê bi cidî li ser van zêdegaviyên sopayê Tirkiya rawestît. Meztirîn bingeh yê di nav devera berwariyê heyîn wekû girê Baroxê û çend bingehê diyê heyîn. Ew bingehe pirçek in, çekê giran yê li wêrê hey. Gelek cara jî qesfa me qeza Amêdiyê li wî bingehî tête kirin û di rexê berwarî û kanî masê û va ciha jî wa gunda li wêrê jî tête kirin. Debît hikûmet cidî li ser wêrê şûl kete veke ew bingehê tirka li wêrê nemîne ve. Ew menteqa kanî masê û nav berwariya bi giştî Menteqeka stratîciya dergehekî heyî li wê rê dergehê Serzêrî rojane hatinûçûnê welatî li wê rê dikin. Eger ev bingehe li wê rê bin dê zerareka mezin bi xelkê wê deverê kevîtin bi rêya kiştûkalî bi zîraetî û bi rêya wekê dî tîcaretê. Zêdetirî 20 salan e dehan cihên giring û stratîciyên Herêma Kurdistanê ji layê Supayê Tirkiye ve hatine dagîrkirin û cimûcolên wan ên serbazî berdewam in. Dildar Arif Kurdsat News, Li devera Berwarî Balan.